Tirkiye ya ku ev heyemeke di navbera Rûsya û Amerîkayê de polîtikaya hevsengiyê birîve dibe, ji bo ku bi Amerîkayê re li ser sînorê Sûriyê devereke evle ava bike, hevdîtin û serdanên krîtîk pêk tîne. Piştî serdana nûnerê taybetî Amerîkayê bo Sûriyê Jim Jeffrey, ku 24 Çileyê hatibû Tirkiyeyê, niha jî Wezîrê Karên Derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu bi şandeyekî serdana Amerîkayê dike. Di rojava serdana Çavuşoğlu de avakirina devereke evle heye. Gel û Tirkiye ya ku ev demekî nêzik e zêdetir bi Rûsyayê re ye, dê bikaribe bi Amerîkayê re devereke evle ava bike. Bersiva vê pirsê di nava pasporên Tirkiyê de jî tê nîqaşkirin. Bibûşina pasporê pêwendiyên navdewletî Profesör Doktor Seyfettin Erol niha kêşeyên nû xwe didin der di navbera Ankara û Washingtonê de, ji loma jî nehêsane ku Tirkiye vê armanca xwe pêk bîne. Yani bakıldığında bugün Türkiye ve ABD arasında Dema mirovlên nere niha navbera Tirkiye û Amerîkayê de qeyrana Sûriyê heye. Îro nêzîkî Amerîkayê qeyrana Venezuelayê xwe daye der û Tirkiye jî yek ji welatê serekê ku piştevaniya Venezuelayê dike. Bawerim ev yek xweşî Amerîkayê neçûye. Ev qeyrana Venezuelayê niha bûye sedema qeyraneka nû ya di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de. Li gel vê yekê Amerîka dixwaze devereke ewle ku YPG jî di nav de ava bike. Lêbelê Tirkiye vê yekê jî naxwaze. Loma nehêsana Ankara û Washington li ser heman planekê pêk bên. Li gel van hevdîtinên dîplomatîk Tirkiye aliyekî jî ji bo ser sînor leşker û wesayetên zexpoş vediguhêze. O li gorî pisporê pêwendiyên navdewletî Engin Öktem, Tirkiye dixwaze bi rêya dîplomasiyê kêşeyên hê çareser bike. Ger ev yek nebe plana Tirkiye ya cuda jî amade ye bo Sûriyê. Türkiye Astana sürecinden beri Suriye konusunda Rusya ve İran'la. Tirkiye bi proseyê Astanayê di mijara Sûriyê de her bi İran û Rûsyayê re tevdigere. Bi Amerîkayê re jî li ser çend mijaran tevdigere. û hevkarên hev yên NATOyê ne. Ankara naxwaze bê wan operasyonên xwe pêk bîne. Loma behsa devereke ewle dike. Ger ev dewera ewle pêk neyê, pêşiya Tirkiye tenê rêyek dimîne. Ev jî operasyonên bo ser rojhilatê çemê Feratê ye. Biya min di vê rewşê de Rûsya û İran jî dê bi Tirkiye re tev bigerin. Armanca Tirkiye jî ew e piştevaniya Moskow û Tehranê werbigire. Tê çavarîkirin Wezîrê Karên Derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu 6 Sebatê biçe Amerîkayê. Li gel vê yekê 4 Sebatê jî Serokkomarê Tirkiye Erdoğan diçe Rûsyayê û dê bi Serokdewletê Rûsyayê Putin û Serokkomarê İranê Ruhanî re bicive. Loma paspor dibêjin piştî van serdanên krîtîk hewlên Tirkiyeyên bo Sûriyê jî dê zelal bibin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.